Civata hanê ji bo malbatê navê kesê binçav in ê li DAIŞ hatine girtin û em ke wek civaka sivîlên Kurdên Sûrî em 50 rêxistinên hene em alîkar in bi wan re kesekî din alîkar tune wek xwebexş in em dikin. Em bi hêvîn ev aya jî fire bibe. Îro dor 10-15 malbata bûn belkî sibe bêtir bibin û em dixwazin ev navana tewsîq bibin. Gava didwa em wek grûpekê dixwazin çêkin ew grûpa hanê bo vê karî berdewam bike konsuliyatê navdewletî ê li Hewlêrê û ê li Kurdistanê bin û wek hikûmeta Iraqê Hikûmeta Îttîhadî û ev rêxistinên navdewletî wek Heyet Mutehîde ev rêxistinê ê mafê mirova kar dikin navdewletî em dixwazin dengê xwe bigihînin wana ev navana em pêşkêşî wan bikin em nas bikin bê evana li ku manê em dixwazin nas bikin îro ro wê dibêjin DAIŞ nemayê çend mitrekî dimayê. Ew ev kesana kal kumanê wê çilo em ê bigên wana xelkê wana wê çilo xwestekê xwe bînin ino ev kesê wana li wan vegerin min nebê çi binçav bûne nema xuyanê dixwazin wek dibêjin bi erebî mesîrê wana nas bikin. Du birayê min û kurê apê min hatine girtine 2013 û ana heta niha em nizanin ewna ka sax in ka mirîne yîne tiştek mesîrê wan nexuyaye. Em hêvîdar in ji munezematê dewletî û ji quwatê Qesed û yan jî ji quwatê ey quwat wê li erdê kanin me re musaade bikin. Ji bo em mesiriyê wan zanibin ev xwesteka me ye ke xwediyên mefqûdîn in. Em hatine li vê derê dixwazin ji civaka sivîl dixwazin, ji quwat tehaluf dixwazin. Ev girtî me çi lê hatin 2013 de girtine. Wek kurê xaltî me hatî girtiye Mihemed Wês 2013 de mehê heştan 25 heştan 2013 hatiye girtin. Ev bî demeke gelek dûr de yanî ev çil wan hatiye, ev çarenivîsê wan çi ye, mesîrê wan çi ye, em dixwazin me re bêjin yanî yanî ji quwet tehaluf jî bêjin li cem wan in vana li cem DAIŞ in çil van hatiye yanî.